Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato. Şev baş Şev baş şêxê aşiqan şev baş Şev baş şêxê me'şûqan şev baş Şev baş şêxê welatê min o. Şev baş şêxê nêrgizan. Şev baş şêxê min o. Erê Zîwer tu bi xêr hatî. Spas, nav xêra de bê mamosta. Her sutfeyek wisa çêbû ku îro yekê Hezîranê bû. Rojek dijwar di hişê peyvê de, di hişê êşê de û di hişê birînên ku gelek caran her gi diçin berfireh dibin û berfirehtir dibin. Lê dîsa jî em mecbûr in em xêrhatin û kêfxweşiya xwe jî destnîşan bikim ku tu li vir amade yî, helbestvanê Kurd Zîwer Esman ser sera, ser çava. Bijî, sax bî, her bijî. Û ji xwe bînerên Şeva Hicranê, temaşevanên hêja, şeva we jî xweş be. Îşev şevek taybet, êşek taybet, bêrîkirinek taybet, xatirxwestinek taybet û birînek pir taybet hem di laş de, hem di rih de, hem di bendewariya giyayên û hestên peyvê de. Îro em ê Şêxê Şehîdan bi bîr bînin û dilsojiya xwe pêşkêşî Şêxê Şehîdan bikin. Şev baş Şev baş Şêxê min o. Bi kîjan Bi kîjan reşeewran dest bi keska barana cubeyê te bikim? Bi kîjan reşeewran dest bi keska barana cubeyê te bikim û bi kîjan zimanî xatir xwestina te wergerînim zimanê sirûd û balindeyan û ji kîjan welatê te çîrokê ji zarokên xwe re bibêjim şêxê min o. Belê, belê Zîwir. Em ê wilo hêdî hêdî di ber re. Belê. Em ê şêxê xwe bi bîr bînin. Her bijî. Û em ê bêtir bêriya wî bikin. Çendîn di demê di wisa here her wê ew jî di dilê me de jî bêtir geş bibe, bêtir bibiriqe, bêtir biçirise. Bêguman. Ka em guhdarî bikin. Belê, di serî de bi bîrhatina salvegera pakrewanê azadiya Kurdan ez jî hezar silavî li giyanê Şêx Meşûq dikim û sersaxî bo malbatê dixwazim û sipasiyê ji bo xebatkarên Ronahî Têfaw dikim ku ev îmkan dan me ez li şeva hicran bûm mêvan li gel mamoste Ehmed Huseynî. Gelekî spas. Û çend peyvên ser şeva hicran jî klasîkî min got danîne min dixwest bêjim şeva hicran ji tîrên te Ketime hizrên tariyê, mişarên hiş mendehoş in vê rêwîtiyê, şev nema te serxweş kirim ji bê sebriyê, xuş xuşa rûbarê te ez ajotim sînga bêdengiyê, min ji bîr kirin hemî sirûd, xizîbok, lavij û stranê xerîbiyê, ez birîndarê şeva hicran. Bûm rêwiyê xerîbiyê, bûm rêwiyê xerîbiyê. Belê. Û ji bo temaşevanê hêja jî spas dikim û silav li wan silav dikim. Baş e, ser sera, ser çawa. Em ê hinekî kam guhdarî bikin. Belê. Ji ber îşev şeva te yî zîwir. Tu jî xwe lê germ bike. Dest xweş. Helbest bi navê Ez ê tim ji bo te bêjim. Belê. Fermo. Ez ê tim ji bo te bêjim. Gir sitî serê xwe raka ji ser şoriya dema şûr. Devê xwe ji guhanê dema fermanê derîna. Nêrîna çavê xwe ji girî dûr bike. Dem û dewran bi hurtin û çûn. Hîn tu li ber libabûna ala girî nivistî. Xwe ber hev ke û rabe ser xwe. Careke din rûne li ser textê xatûniya xwe. Binêre ka çend şop û şivîl ji te veketina. Îska îska ezmanê te ji hingaftina reva zarokan çav ziwa mana. Hê jî kahniya li pêrgeha her du riyan ji giriyê dayikên bê pêçek diherike. Diherike xwe digihîne ser dema gawir. Binêre li derdorên xwe, karwanê sosinan ji pêlên kederê te yeko yeko bi rê ketin û çûn. Bê veger çûn delala min. Binêre li çelengê xwe, rengê şînê dirêsin. Ji şînzariya te hêza wan di pêla demê de nixro bû. Lehengên duh bûn, bûne kalên îro. Hîn ji keda te têr nebûbûn, di kenarê dema bêhêzwer bûn û piştxûz bûn. Xwe bi kirasê te digirin wekî kederên te yên birîndar bi rê ve diçin. Ew bûn yên ku siha sibehiyan li ser te radixistin. Tu diparastin ji ken û şahiya qertelan, qertelên ku bi nikilê xwe keçkaniya berbanga te serrat kirîn. Ew bûn xwe kişandin pêsêra tinebûna te. Di pêlên hawara te de hatin. Pêxirên te yên ji ber halana şûran çiriyayî, bi hoşengî jê ristin şe'rên kesrewanî û bîranînên te yên revok bi keskesorên çarşemba nixumandin. Ez nizanim ji kîjan alî ji te re bêjim. Ta ku tu serê xwe ji xewnên mirinê rakî. Raba, bi hev bihûne bisk û keziyên eşqê, bila destê te bibin noşgeha bazirganê kulîlkên serberdayî. Bila daristanên bêdar ji awaza qûnaxa tiraf û xweliyê dûr kevin. Moranên kerixî ji paxila biharên xwe yên kizirî bavêje. Tazeriyên te fêrî nîgarkirina dîmenên şahiya bibin û hevokên çarenûsa bextiyariyê rêz bikin. Rêz bikin. Belê belê gelekî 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 spas. Belê. Bo te jî. Em ê hêdî hêdî em ê telefonê xwe jî hêdî hêdî guhdarî bikin. Belê. Silavên wan bikin. Û Demhat Dêrkî ji Dihokê. Demhat şev baş. Şev baş mamosta. Demhat halê te çi ye? Gelek spas. Memnûn. Hêvîdar im hûn jî hemû baş bin. Wey sax bi Rebî. Îşev sitfeyek wisa çêbû yekê Hizêranê. Salvegera Şêxê Şehîdan û di hundirê bernameyê de jî her me dixwest hetanî ji me bê em bikaribin hinkî sozdariya xwe Şêx di Hezreta Şêx de û û helbestê jî li Hezreta wî û li bejna wî ya bilind wisa biguncînin. Demhat Dêrkî ser sera ser çava ka çê dişimer bêje. Belê Şêx, dubare dîsa spas, spas bo mêvandariya we. Sax bi rihêm. Berî her tiştî ez bejna xwe li ber ruhê şehîdê şehîdan ku îro bûye xwepêşandaneke mezin, bûye şoreşeke mezin, bûye buhareke kurdî li Rojavayê Kurdistanê, bûye al û hêdî hêdî hêviyê gelê Rojavayê Kurdistanê pêk tîne ditewînin. Silavê xwe gelekî li we dikim û li mêvanê we dikim, li hemî xebatkarên Ronahî TV dikim Spas û temaşevanên ku niha ber ekrana ne. Belê. Şêx Maşûqê Xizmendî Ji berê reş ta bi Kerbelayê Ji berê reş ta bi Kerbelayê li bin tava sincirî. Li şevên kelî, li nava kelem û stirî, li ser çokan ji nava dilî têm tawafa te şêxê min û. Û li ber kêlên te. Û li ber kêlên te, li ber piyên te hemû şopmayînên ne ji me, ji xwîna xwe dertînim, ramanên te yê ji dozê, dengê te yê ji tozê vedixwim şêxê min o. Mane tu bûyî. Mane tu bûyî ji werîsê Şêx Seîd hatî. Mane tu bûyî ji peyama Seyd Riza hatî. Mane tu bûyî ji dilê çiyê hatî. Mane tu bûyî ji evîna xakê hatî. Ji ber wê ye jî. Ji ber wê ye jî gotinê te bûne keske sor. Neyar tirsiya ji roniyê êrîş kirin te wek hov. Lê. Lê tu bûyî buhara hêviya. Niha, niha destekî te ala me ya bilind e. Destekî te çeka me ye. Gotinê te lehengiya welatê me ye. Banga te azadiya dayika me ye. Lewma son dixwim. Lewma son dixwim bi dîtinên te tu qiblegiha min î şêxê min o, şêxê min o. Belê. Dema deng tê te. Belê mamosta deng tê min. Gelekî spas rihê min ji bo beşdarbûna te. Û silava bike û bi hêviya ku her û her şêx li bîra me û li rihê me û hestên me û helbestên me û bi her hal ez pir kêfxweş bûm. Helbestvanê Kurd Demhat Dêrkî ji Dihokê şev xweş wekîlê silava. Belê. Nezîr şev baş. Şev baş, ew rêj bi we ve xwestînin. Nezîr nezan ser sera ser çava. Çawa îrhê min? Wele em başiya we û tevayê Kurdistanê dixwazin. Deng çawa îr ba te? Em em li Kehê Babokê nin, em li serê Kehê Babokê nin, em di meşa meşaleriya re dimeşin. Em hatinin hevala gerîlayê xwe yê Kurdistanê pêşwazî bikin bi rastî. Silavê me li wan bike û em jî silametiyê ji wan dixwazin û katê çi ji me re bêje? Wulehî divê ez deqakê rûnim û ez helbestê ji wan bixwînim. Dema heye ez dest bi helbestê bikim, ji wan helbestê bixwînim. Alo. Fermo em guhdarî dikin. Ka bisekin ez ê ez van hevalekî gimbera ji min re bigire hela. Axetê min. Em dimeşin meşa meşalelî em dimeşin çarê. Belê. Îca ji ber wê yekê divê heval ji min re bigire Xwedê. De ka kerem bike. Şewqê bigire. Ka kerem bike. Heval no ez rica ji dikim ji pênc deqa şewqê ji min bigirin ez ê helbestekê bixwînim hevalê jalo. Hevalê hêja. Nezîr weşan zindî ha hay te jê hebe. Min got weşan zindî ye ana hayê te ji te hebe. Belê belê weşan zindî tişt nabe tişt nabe ez geh deva beşdarî roj TV wan dibûm ez geh deva beşdar dibûm çawa? Fermo. Belê belê. Sax bê silav û rêz bo we. Fermo. Hevalê hêja kama zêde pê bikim. De fermo. Tu yê her dem tima bi min re reş dimeşî ey dîrokar û reş a virek û bêbext. Te çerxa dolaba min her dem xistiye destê dijmin û neyarên min. Te ez kirime tîra teşiyê û te bi serê min de kutayî bi zimarê zeng û zengarê. Te ez mehf kirime li nêka dijmin û neyar. Te kiriye her dem dijmin û neyarên min di vê ristê de birêsin tevna çarenûs û jiyana min ey dîrokar û reş tu çima bi min re reş dimeşî? Carek bi tenê çerxa dolaba min te nedixistî nava tilî û destê min ku ez di vê ristê de keziya dildara xwe yê delalî bi dest û tiliyê xwe birêsim. Ew dildara min a xweşik û pirrî bedew. Çawa min kanîkên çavê xwe li cîhanê vedikirin, şewq û şemala dildara min didan bîbikên çavên min. Bedewbûna wê ronahî dixiste her du çavên min. Min nedixwest ku tu car biqurqiçin kanîkên çavên min, min dixwest ser şewq û şemala wê li ber çavên min be. Ji ber ku cîhan bi bedewbûna dildara min bi min cîhan bû û her çavê min tenê cîhan weke dildara xwe nas dikirin. Dildara min a dilpak jî xwe ji min re dixemiland û xemla xwe dikire weke demsala buharê. Baran dibariya bi ser gewdeyê dildara min de. Dildara min jî pêxêrê xwe jê re dikire weke birka Kewserê. Li ser sînga xwe, li ber kaniyên xwe yê ji birka Kewserê ji min re diçande bexçeyê bilbize, beybûn û nêrgizan û ew gula şermokî ku tenê şîn dihate ser sînga bexçeyê dildara min. Û bexçeyê wê dixemilî ji hemû bêhn û rengan. Bêhna bexçeyê dildara min belav dibû, dihate her du qulikên pozên min, weke bêhna gulên meha gulanê, weke endekoya meha nîsanê û weke misk û embera herî xweş a bihiştê. Ez dibûm evîndarê navê wê û bexçeyê li ser sînga wê, lê ez çi bikim ey dîroka rûreş, tu çima bi min re reş dimeşî? Belê. Lê ez çi bikim ey dîroka rûreş, te nedihiştî ku ez bibêjim navê wê û ez dilşa bibim bi bexçeyê wê. Lê ez ê vang bikim û bikirim bi dekekî weke dengê brûskên buharê. Ez ê erd û asîman bihejînim, ez ê bikim korên cîhanê bibînin, kerrên wê bibihîzin û lalên wê bipeyivin. Qala min û evîna dildara min bikin ey dîrok. Ez ê neşim li qusura min hekim baş. Tişt nabe. Belê belê. Ey dîrok. Ez ê bi wêrekî behs bikim û bikirim. Ez ê bibêjim navê dildara xwe. Heke ku weke Qazî Mihemed, weke Leyla Qasim û weke Şêx Seîdê Kal ku min jî biavêjin sêdarê, ez ê bibêjim, Navê dildara min Kurdistan e û navê bexçeyê min Mezopotamya ye ey dîrok. Belê. Ez son dixwim bi xwîna şehîda, ez ê êdî nehêlim tu yê bi min re reş bimeşî, tu reş bimeşî, tu reş bimeşî, Belê, tu reş belê, bimeşî. belê, belê Nezîr. Gelekî spas rihê min, wekîlê silava. Şev xweş, şev xweş. Belê. Bi kîjan bi kîjan rengan bi kîjan rengan dest bi nehwirîn û dest bi rexên şînê û dest bi velerizînên Çiyayên bendewariya te bikim û vê gerdûnê wek sosretekê di hinavên xwe de biteqînim şêxê min o. De, de zorbaziya jiyanê Ji nav destên xwe yên ji gazinan û yên ji nêrgizan ber bi tenhatiya sînorên êşê ve berde û û di navbera keskê kêlê û bêrengiya tavsorkê de pêrgî hawara şikestî pêrgî Hawara min a şikestî bibe. Xewnên deştê, şevpest û sawîrên çiyayên westiyayî ji ser milên xwe ber bi hebûnê ve bavêje û çavşînka mirîdê xwe ji talana gumanê, ji dexisîna xunav û ji lêvên narîn ên berbangê biparêze. Pirtûka xwe, pirtûka xwe li pêşberî wateyên mayîndeyê, li pêşberî mîrnişîniyên ronakî û taristanê, li pêşberî tarawgeh û xwekuştinên helbestê, Li pêşberî ritm û xwenasîna gulên êvarê veweşîne û ahenga hemî xwedawendên riziyayî li ser keviya dilê min û li ser eniya paytextên bêbext bi elfebeya êşê binivîsîne şêxê min û. Binivîsîne. Belê Rehîme, fermo. Spas. Helbesta bi Çemê Xilmaş, navê Çemê Xilmaş. Çemê Xilmaş. Ey çemo, çemê ji rûndikên kenarê zozana diherike. Nehwirandina te ya nixumandî min ber bi xwe ve dikişîne. Ew meşa te ya nerm bi şermî li ser sînga zeviyan dimeşî, min dikişîne nava xeyalên bêdawî. Çemo, li ber xilmaşiya te tenê dikarim tûrikê xemên xwe daweşînim. Keserek veşartî di xwîna min de bûye rêwî. Ez û şevên bêtaqet westiyayîn hogirî hev bûne. Hêviya min li warekî nîvgurandî şeve der maye. Di bendewariya hêviyan de bûme bazara kederan, ez ji rewrewka tenahiyê ber bi te ve ditêm. Tu jî min mina xwe dadiqurtînî û bêdeng dimînî. De ka bêje lo, li ber sînga te bermayên konê şahiyan diyar dibin. Dewsên zîtkên sosin û xecê li derdora te xuya dikin. Diyar e tu bûbûyî biwêjekî navdar û te ew rakiribûn dîlana eşqê. De ka ji min re bêje bi ku ve çûn ew? Çemo, ev kedera ku di xwîna min de bûyî rêwî, di mista xwe de biwerêve û li ber xwe bide ajotin. De ka careke din dest bi dengbêjiya xwe bike. Çemo, dengê awazan bixulxulîna. Bila birijeha nav hinavê mêrgên kizirî. Bila sîbera karwanê helalokan ji xunava kenê te serxweş bibin. De ka careke din bake Sosin û Xecê bila em tev bi hev re bikevin dîlana û şahiyê. Ta ez şahiya tiliyên xwe li valahiya tenahiyê negerînim. Bes e bêdengiya te li ser vê xaka şînzar. Êş û arhûnên bêdengiyê di zeviyan de zîl dan. Ez, tu, xak, buhar, em tev de birîndar in. De ka em tev de bikin sema û dîlan û bixulxulîna li ser peyvên jibîrbûyî bila çiya bibin temaşevanê şahiyan me û mat bimînin ji xwe re çemo ey çemo. Gelekî gelekî spas. Gelekî spas yor. Ciwan Qado helbestvanê Kurd şev baş. Wey ser çava Seyda hûn çawa ne hûn baş in? Canê te sax bi halê we çi? Walla em baş in rehet em dengê te dibihîzin em rehet dibin. Wey tu sax bi Rebbî. Ka rihên te çi ji me re bêje? Silavê me ji te re ji mêvanê te re û ji tevaya xebatkar û karmendên Ronahî TV. Ser çavê min. Ji xwe te dît îro bi bûneya heştemîn salvegera şehadeta Şêxê Peyvê. Belê. Û fedekarê nerîna wêrek û azad ku bi destê rijêma Be'sî ketxur hate revandin destpêkê û şkencekirin Belê. û dûra hate kuştin, bi rastî mirov nizanibê çi bêje. Hema her gav û her dem em serê xwe li ber bejna wî, li ber hizr û ramanên wî diçimînin. Belê. E, ez dixwazim tiştekî bixwînim ew xwe ne girêdayî vê rewşê yî, lê hema helbest e, helbest e. Fermo. Wê heyv xweşiktir bana heger zarok karîbana li ser bixaran bilîstana. Wê geftka serê wan î tije toza nûranî çirayên qinyatê bana. Lê tiştek nagihê serî û yekser nabe ji pêvî xisaretê. Mijankên dostan ên weşiyayî di qewlikê nidirê diyan de hilandîne. Hina ji ber guliyên keçên bihurî û simbêlê xwîniyan mayî di serê kîna xwe de didim û bextê me yî li ber sikratê bi strî zerkê nixumandiyê. Di xeyala her poşmanekî de kujerekî sewterî dilxerab û şevder heyî. Destbirak û hêwedarê kuştiyên xwe yî. Wan bi ava mecazê vedişo. Cînîkê wan sivik dike, tembelîkê wan şayik dike û wan bi bîcemên gewezî xetxetkî dispêre kovîtiya xure a kulîlkên ku li ser doşekê mêvanan kat dayî. Bi a min bi ez ê bi çola kevim. Tikî tenê bê cil û vedayî li bin çinarekê xwe ramedînim. Pişta xwe bidim dinyê, berê xwe bidim êşê, êşa ku di serê min de lorîkan li ber serê xweşiyê dinehwirîne. Û spas Seyda. Wey spas ji te re. Gelekî spas ji wan. Wey ser serê min. Carek din silav ji we te barê. Oxira xêrê be. Oxira xêrê be wekîlê silava. Ser çavê min. Belê. Belê belê. Wê tava sermest. Wê tava sermest. Ji dergehên welatê xwe ber bi ber bi gurîna evînê ve vehinêre şêxê min o. Darên nenas ên dengê xwe bi ser çolistana bîranînan ve. û bi ser ferhenga reşgirêdanê de wek barana çavên dayika min bibarîne û dilê xwe û dilê xwe di nav pencên ji bêrîkirinê de ji bîr neke şêxê min o dilê xwe di nav pencên ji bîrkirinê de ji bîr neke pezkûviyên cubeyê xwe û bendergehên aramkêş ên dengên mîratgirî û pêlvedana bapîrên xwe ji serdeman re wek pendên heyînê, wek bendên girînê bi zimanê birînê bixwîne, serê xwe, serê xwe di bagera azadiya xwe de wek minareyên hêviyê bilind bike û li zixtên efsaneyê ewle bibe şêxê min o li zixtên efsaneyê ewle bibe. Her bijî. Wey sax Rabbî. Belê belê fermo. Belê. Gula bejî. Belê. Ma tê bîra te dema ez hatim ber bejna te li serê wî bêlanê çav bi toz û min li te nerî. Min bîna te di kelekên hişê xwe de nijinandin. Bi devekî giran, zarekî hirtepilî, dêmekî tijî moran. Dil şewatiya rondikan, rondikên birîndar. Min xatir ji te xwestin û koçber dibûm. Min miska revê bi xwe werkir û bi ber bi govenda mirinê we rêwîtî kir. Kaniya kederan pêl da û herikî ser zeviya ahengan. Hişmendî dikeve rekeha kewê xiniz yê ku bi qebqeba dengê mijê xapandî. Ez diherikîm sibehên tagirtî û tu bûyî xwelîdanka payîzê tozê. Ax, ax gundê xwelî ser. Kolanên birçî, dîmenên rojên zarokatiya bêguneh, bîranînên lîstikên axê, Çîrokên eşqê yên ku ji revîna agir derdiketin. Yara min, tu di bin mitêla xweliyê de raketî. Rabe ser xwe. Milê demê di bin serê te de tevizî û rûyê wê reş bû ji aravên çavê te yên tijî kilê sibhanî. Ez û aliyên te nihêla ku sîng û berê xwe ji bêciriya mayînan re raxistî, qezika pêsêr teng û kun roviya xapoker û besta kûr ya ku hîn jî ji qîrîna kuştiyan xwe bi ser hev de diguvêşe. Xenzîroka şewitî li ber tîrêjên rojê qolincê xwe miz dide. Em tev de bûne kêlikên bendemanê. Bêxew çavdêriya te dikin. Em bendewariya kenê te ne, kenê ku şevederî hişê Behlûl maye. Delala min! Dema ez te dibînim tu di bin zikê dîroka tozê de kêferata mirinê dikî. Çawa ez ê çavê xwe bi aravên hêstran nenimînim? Çawa ez ê kezeba xwe bi daqurtandina lehiyan, lehiyên kedera newermînim? Çawa ez ê hişê xwe nesipêrim dengê bilûra Hesoyê Şivan? Çawa delala min çawa? Raba, raba hewl bide derenga em siwarê hêviyê bozin ku tu bejna dîwan û koçkan birêsî. Konê heytehola ecacokan ji ser hêviyên me raka. Ji hilma qolincên te sifra kedera bûya taştê û şîvên min. Raba, şiyar bika biharên ku di xew de xwe ji bîr kirîn. Bipirse li lalezar û şengebiyên xwe. Bila dem serşor bibe li ber pirsa te û em bibin kargozarên lêvê te û xunava peyvên te li hev kom bikin û ahengên xwe pê binoşin. Rabe, derabe. Spas, gelekî spas. Spas xweş. Belê. Şev baş Nezîr. Şev baş kek Ehmed. Nezîr Palo, helbestvanê Kurd ser sera ser çava em pir kêfxweş bûn mêvandariya te û beşdarbûn. Ji xwe navî çi ye min bi xwe jî min pir xwest ez dengê te bibîzim û em hinekî wilo derd û kulê xwe jî ji hev dûr bêjin îşev. Derd û kulê me gelekî pir in. Dema şeveke wiha piştî hejdemîn salvegera şêxê şehîdan Şêx Meşûq û her roj şehîd tên kuştin bi destên yan bi destên hev yan bi destên dijminan. Mixabin îro xwîn pir e Ehmedo. Belê. Xwîn pir e. Ji berî rêz û silav min ji bîra kir ji bo te û ji bo mîvanê te kek Zîwer û hemî xebatkarên Ronahî TV. Lê ez dibêjim ta kesên wek Şêx Meşûq û Miş'el û her şehîdekî û cangurekî kurdan hebe, ev milet nayê kuştin, ev milet wê bimînê sax, wê bimînê zindî. Ez ê helbestekê li ser Şêx bêjim, ji ber ku ez zanim îvanê te gelekî pir in. Meşûqê Xwedê. Şêxê min. Meşûq û aşiqê Xuda. Meşûq û aşiqê Kurda. Dengvedana te ya dûr di hemî sînorên welatê min de diherike. Dengvedana te ya tijî xwîna sor. Dengvedana te ya ji êşê kûrtir. Dengvedana te ya ji tîrêjan bitîntir. Şêxê min, îro kujarên te ji sîberên xwe ditirsin. Îro xwînrêjên te di xwîna xwe werdibin. Rêça xwînê dirêj bûye. Li her derê welat xwîn e. Şêxê min, ji duh va di navbera me de ceng û şer û xwîn e. Êdî birînên me tijî qêrîn û hawar û şewat in. Bîr, bîr, bîranînên me tijî girî û xem û berbelat in. Çiyayên me reş girêdane meşûqê Xuda. De keskê xwe dirêj bike. De keskê xwe dirêj bike bila keskê te di navbera me de şîn bibe. Ala kurdî, ala kurdî dayî ji canê xwe verişîne. Bila di ezmanê welat de bipirpire. Ji hêlîngeha destên xwe kevokan bifirîne. Bila bibin peymanên aşîtiyê. Dilên me li benda peyvên te yên şêrîn tî bûne. De peyvên xwe birijîne. Bila dilên me dagire meşûqê Xuda. Bila dilê me ji peyvên te tijî bibe meşûqê Xuda. Spas kek. Wey gelekî spas. Ser çavê me helbestvanê Kurd Nezîr Palo ser sera ser çava wekîlê silava û hêviya min nêzîk hevdû bîn. Belê. Cano Şakir. Êvar baş mamoste. Wey ser çavê me, ser serê min Cano halê te çi? Gelek spas. Bi rastî di vê şeva taybet de, şeva hicranê de car carna mirov kul û derdê xwe jî di van şevên taybet de bi çend gotina bêjî bi rastî mirov karê bêjê. Belê. Di destpêkê de silavê taybet ji bo te mamostê hêja Kekê Ehmed Huseynî. Ez têm çavê te û her wiha Silavek gelekî taybet ji bo mêvanê te helbestvan Zîwer Etman. Ser çavê min. Bi rastî vê şeva taybet e min jî dixwest wek we temama çend gotina diyarî Şêxê Şêx Meşûq bikim lê mixabin bera ew gotinê we di destpêkê de gotîn diyarî giyanê wî pak bin û diyarî ji bo wî wa pakrewanê Rojava yê ku di vê dema dawî de jî jiyana xwe ji dest dane. Belê. Lê mamoste ez dixwazim heger hûn destûrê bidin ez helbestkê ji ya helbestvanê we yî hêja Kek Zîwer pêşkêşî we û vê şeva we yî taybet şeva hicranê bikim. Fermo canim. Belê helbest ji ya Kekê Zîwer e wek min got ji berhema wî di diwa destpêka dawî. Belê. Berî bên jînê damarê min li ber tolaziya bayê gur hatin hûnan. Dilî misasan ber gavanê dojehê laşê min ji sîbera xemgîniyê dirihan lê kir. Hil avêt ma hembêza gurkê rojê. Ji tinebûnê çûm tariyê, ji tariyê bûm tinebûn. Kederan li ber dinanê xwe ez cûtim. Ne pîvayî ji ber toza dinanê kederan bijiqîm û di destpêka dawî de afirîm. Ez bûm rêncberê kederên boz, wan diçêrînim di zozanên dilên xwe de. Li peravê dilê min sîwana bêdengiyê vedidin. Bi sa û revok çavê min li bişukrîna şahiyan dialihin, lê gava demkat dikevin tixûbê xweşbîrkirinê, ez merê bayê bayê mêşinî me. Bi hevrîşmiya siwa sibê re xwe nava sîbera rûyê sorgulan didim hev. Bêviriya raxistina wan dipîvim. Ji nav baskên awirên aciniyan keleş nêçîrvana şahiya min bi lezgînî tê. Bendavê dilê min dimiçiqîne, sorgul dinergijîne ji zeviyên zozanên demkatên min. Dewsa xwe da Ahrîman digerîne jiyana min, Ahrîman bê rawestan min ber bi dawî ve dikişîne. Ez nebûm û çûm, bê berbang hatim û bi dawî diçim. Ev serpêhatiye yan kiryar e? Ev xewn e yan xeyal e? Yan serxweşiya Mîrza Celîl e? Ev tîpek ji ferhenga gerdûnê qeşmer e? Cendekê min pê rêst û pê dinehwirîne. Na, na. Hêwrandin ji cendekê min re gunehkarî ye. Xwîna min ji çend mistê ava cihoka ye. Laşê min ji çend tîpên derveyî ye, ferhenga Xweda ye. Ez im yê dûrê yê dûrî tixûbê sirûda xêrhatinê. Her di xatirxwestinê de rêwî me. Dibarim nav xiniziya mijangên felekê. Û dawî tu bi kenekî bê virî hîq hîq dike. Were ez bê bihar seridî me, xemla şînê xemgîniyê me. Rojê sed carî bi dawî têm. Ji dema xwekuştina ahingan ve amade me. Bendewarê oxira valahî me. Vedenga bêdengiyê di heyranokên bejna te yî qurifî dirijîne. Tu û valahî li hev mukur werin. Were niha dawî ye bêdestpêka bêdestpêka dawî ye dew were dew were. Bi rastî ev jî helbest ya kekê Zîwer bû min jî dixwest vê şeva wî taybet de diyarî we car di ez dema we negirim dubare. Dengê te dest xweş û gelekî spas û bi Xwedê xwendina te ji a min jî ji a Zîwer jî xweştir bû. Her bijî spas ji bo te û wê tevlîbûna te kak Cano. Belê belê. Li keskesora mirina me. Li keskesora mirina me, li stêrkên qamişlokê, li karwanên bêhûdeyiya serdeman, li siwar û xweşmêrên burc û kelehên min û li kevok û li evîn Na li kevok bisekin ez ez ê ji wê de divegerim. E û û li kevok û serbirên lehengên çîroka min guhdarî bike şêxê min o. Û û bînvedana gulan ji ser zimanê xwe ber bi darbesta min ve bavêje. Kewê te, kewê te di himbêza dimdimê de kuştin, lê qebqeba wî, lê qebqeba wî di hişê lepzêrîn de ma, dilê te, dilê te ji hibra kuştî bû dilê te. Dilê te ewrekî birçî bû dilê te, dilê te mertal û çeper û sîwaneya êrîşên berbeyaniya narincî bû. Dilê te, dilê te wek gurz û rimên qederê di goristana dilê min de niştecî bû. Dilê te de, de serê xwe, de serê xwe deyne ser sonda bêbîr a bagokê şêxê min o serê xwe deyne. Û çiyayên poşmaniyê hînî xewnan û hînî vegera siwarên renckêşana bêhûdeyiyê bike, wan firişteyên evînbaz ji zimanê wan firişteyên evînbaz ji zimanê xwe daweşîne, şevistana nexşeyê bi gulgenimên giyanê xwe bikuje û çavên xwe pêşkêşî. Û çavên xwe pêşkêşî nehêniyên azadiya derengmayî bike, destên xwe, destên xwe, destên xwe wek ronahiyê rapelîne. Dîroka, dîroka melevanî û keştiyên bêarmanc zeft bike, balgeha xewnê di bin serê xwe de rast bike, balgeha xewnê di bin serê xwe de rast bike, şêxê min o, derbasî mûzexaneya mirina min bibe, peykerên bagerê di nav destên xwe de Bihelîne, peyvên mirî bi mirinê derman bike. Dayika min ji goristana Amûdê ber bi bêrîkirina min ve birevîne û vî û vî welatê xweşik bi maça min gur bike. Şêxê min o û vî welatê xweşik bi maça min gur bike. De De li şaneyên avê, li şaneyên sîberê, li şaneyên mûman, li şaneyên perî û firişteyan, li şaneyên şevistanê û li şaneyên şaneşîn û li şaneyên ewrên ji êgir ên dilê min û li kulîlkên şînîgir a zarokê min bigere şêxê min o. Tu, tu jiyanê, tu jiyanê ji min, tu jiyanê ji min û ji cûdiyê serhişk ê strana min xweştir dipesinînî. Tu, tu di navbera hişê min û hişê xwe de bi sedan sosret û Bo belatan bi sedan kuştar û mirinan ava dikî şêxê min o. Lê tu dîsa jî şêxê nêrgizan û şêxê min î. De, de ji zemînê re bibêje. Ji zemînê re bibêje tu mîna darbestê riswayî ey zemîn. De ji jiyanê re bibêje tu mîna kêlan kirêtî ey jiyan. De ji min re jî bibêje. Ji min re jî bibêje şêxê min o. Ji min re jî bibêje. Na na. Nebêje şêxê min o nebêje. Ji Qamişlokê re bibêje. Ji Qamişlokê re bibêje tu welatê min î. Ji Qamişlokê re bibêje tu Qamişloka min î. Ji goristanê re bibêje tu goristana min î û ji Qamişlokê re bibêje tu mihrab û helbestvana min î, tu Qamişloka min î. Her bijî. Wey sax bro. Xwedê wî bide ber dilovaniya xwe. Belê. Sîpan şev baş. Sîpan şev baş Sîpan. Sîpan deng tê? Wa xuyayî telefon hat birîn. Belê Sîpan Hesko hunermendê me bi her hal ew Cano bû behs kir got ji berhema wî ya duyem. Belê ya duwan dest pê kar wî. Erê. Li ku çap bû? Min ne li çapxanê mezin çap kiribû ji ber îmkanê madî. Te bi xwe çap kiribû? Min bi xwe çap kiribû. Ew helbest bi navê pirtûkê bi xwe ya. Navê helbestê bi xwe jî destpêka dawî bû. Destpêka dawî. A û dîwan bi xwe bi wê nav hatiye kirin. Belê. Dîwana di duaya te dî. Û ev helbest ana nû ne ên berê ne? Ev ê wê ne ê ê berhemê ne ê destpêka dawî ne. Kîja salê? 2012 an de me te dî weşandin belav. Kam guhdarî bikin. Belê. Sîtav. Periya tîrêjên berbanga ber avêtî, yekemîn car te bexçeyek ji tevgera xwe di bêdengiya tinebûna min de çand. Dema te pêçiyên xwe yên ji yariya bayê şevînî dirêj dikirin sifra merdiyê, dergehê gulîstanan di lêvên şevê de vedibûn. Te dil kir kehniya eşqê û herikî ber piyên te. Çavên te ronî dikirin rojhilat û rojavayên min. Li ber tîrêja çavê te rojê sê caran min bêsebriya xwe dihedinan. Hîn evîna me nestewha bû. Te tîrêjên xwe ji ser dergehê dil li hev kom kirin û birin. Bê pêjn te çavê xwe dan hev û girtin. Momên kenok ji dîwanê vemirandin. Tariya xiniz ji kilê çavê xwe bi ser de barand, rêya koçka rûmetê ber zebû xwe kişand sîng sînga rêya rê û şivîlên dûr. Rojhilat û rojava li min bûn dojeha pêxember Silêman. Min dora xwe şekir bi nêrîna dawî, lê min tu nedîtî ku xatiran ji te bixwazim. Çavên min westiyayî man, melûl melûl min jinandin kederên xwe û bi dûr ketim. Heya niha ji ber nexatirxwestina dawî çavê min mane bêken. Ey hêstira ji çavê min ketî û şeveder mayî, dilê min li pey digere. Hîn dembûşa her şeş pîroziyên te, li dilê min alehana. Fener bûn her do çavên te, eywan bû gerdena te, heyam bû civatên te, înan bû peyva tenik li ser lêva te, mijmijok bûn laqerdiyê te, ev şarî bû dilê te, agir xane bû dilê te. Hişê min xwe sipartiye bîranînên te û bihara ku me ramûsanên xwe li ser lêva wê ji bîr kirina. Êvarên min ji tehliya zirav derdikevin û xwe bi girî dişom. Lê ez wan di landika hêviyan de bi navê te dilorînim. Te behwer nekir ku tu min di karwanê tariyê de rewaneyî xatirxwestina wêran bikî. Çima? Çima tu lezgîn bûyî li rêwîtiya min û te ez dûr kirim ji hilma birîna xwe? Te ez dûr kirim ji sira baskên xwe, te ez avêtim ji bexçê kenê xwe. Şehgula min, domahiya dirêj di navbera me de sînoran dipêçe. Hêviya vegerê xwe sipart qermîçonkê xeftanê diya Nemrûd û ez ketim ber sîtava vegera bêveger. Eger hat û cendekê min li ber lingê te çandin, Nebarîne hêstirên ziwa li wan kolanên kambax. Bila kenê te bê. Tu sabatoka temen qersifî. Geh digirî geh dikenî. Tu weke sîtaveke kurt hatî û bihurtî. Sitiya mêrgehar, çima te kilît kir pirtûka pîroz? Bila rûpelên wê dilovanî bixwende, li ser kapê dergehekî mêvandariyê vemiste û ez bimama pirsek birçî di nav tiliyên te. Xatûna min, veke wê sebeta şima kirî. Jê derxîne sêva mîrmeh, bila laqirdiyên kal bejna xortanî girêdin, xwe bigihînin kembera şevê. Ta heyv. Pencera xwe veke û şev xwe ji melodiya birçî re raxe. Dûrahiya min xwe bigihîne xunava peyvên te, li pey xwe bihêla fîxanên koçberiyê. Ez ê bejna civanan ji gulên destê te bihûnim, şevê hînî raza axiftinê bikim û em ê bendavê dil bi ser bi destpêka dawî de bajonin bajonin. Gelekî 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 spas. Serbest şev baş. Ji bo te jî. Serbest şev baş. Silav rêz. Silav ser çava Serbest. Ez im Sîpan Helikopterê. Sîpan tî? Wey ser çavê min Sîpan. Çawa yî? Wala baş im gelek spas. Êvar baş berî her tiştî. Wey êvar baş ser çavê min ji ber derhal min tev li hev kir navbêna Sîpan û Serbest ji ber cara din jî telefon qut bû. Belê. Lê bi her hal Sîpan wala îro min li min dengê te guhdarî dikir. Tu çawa yî? Gelek spas gelek spas mamosta. Bi rastî ez xêrhatina mêvanê te jî dikim. Wey tu sax bi Rebî. Bi rastî îro roka gelkî taybet e ji me re. Bîranîna Şêx Maşoqê Xiznewî. Belê. Şêx Maşoq ê got ez weke berdewamiya Şêx Seîd, Qazî Muhemed û Berzaniyê Ezîz dibînim. Belê. Ez me bi rastî jî me stranek serê çêkiribû ji ji awazê min û ji gotinê Erşedê Oskan. Erê belê. Ez dixwazim di parça jor bêjim heker tişt nebê. Fermo sipan. Gelek spas. Ey şehîd şehîd ey rêber şehîd Em tevî bûna şagirt û mirîd Ey şehîd şehîd ey rêber şehîd Em tevî bûna şagirt û mirîd Em tevî bûna şagirt û mirîd Te nû kir şopa kalê Şêx Seîd Qazî Muhemed Berzanê Ezîz Te nû kir şopa kalê Şêx Seîd Qazî Muhemed Berzanê Ezîz Ey şehîd şehîd ey rêber şehîd Em tevdê guna şagirt û mirîd Em tevdê guna şagirt û mirîd Qamişlara ve kurê te va Giyanê şêrîn kiriye xelet Qamişlara ve kurê te va Giyanê şêrîn kiriye xelet Ey şêxê şehîd, ey rêber şehîd, em tevdê bûna şagirt û mirîd. Em tevdê bûna şagirt û mirîd. Belê. Wela ez zaf çi bêjim Sîpan gelekî spas rihê min şev xweş qurban. Belê. Serbest şev baş. Serbest şev baş. Serbest deng tê te? Ne dengê wî tê ne dengê min diçê. Dîsa qut bû. Serbest ji dirbêsiyê beşdar dibû. Me got mîrhalê dirbêsiyê dipirsin. Qut dibe. Belê belê Zîwer halê te çi ye? Spas wela her bijî mamoste. Ê de baş rihê me ji xwe. Bi beşdarbûna tevlîbûna vê şevê pir kêfxweş im. Sax bi rihê min. Sax be sax be sax be ji xwe. Em ê çawa bikin? Mesele hinekî wexta bîranîn û xatirxwestin û ew xatirxwestinên wilo ebedî êdî ku nema vedigerin û bi taybetî jî di çarçeweya îro de bi rastî jî Hinekî kul jî girantir dibin, êş jî girantir dibin. Her di wê di wê êşê de dîsa jê em bibêjin hem kulîl jî vedibin û û bi hêviya ku ev em çi bêjin yanî ev çîroka bi vê xatirxwestina bi vî awayî di jiyana me de bi dawî bibe. Em jî wek vê xelkê bijîn, em jî wek vê xelkê û sebayekî paqijî azadiyê. bikişînin û bi her hal hêdî hêdî wilo. Ji ber telefonê me jî vebûne û em mecbûr in em em ê telefonê xwe jî werbigirin. Belê. Û ji ber vê yekê Ebselam, Ebselam şev baş. Ji ber ez naxwazim kesî ser telefonê bihêlim. Ebselam şev baş. Şev baş serçavê min mamostayê hêja. Tu çawa yî Hên? Wey serçavê min. Halê te çi? Amûdê çawa ye? Amûdê em di tariyê de ne. Şevreş e. Rastî helbestên xwe û hevalê min ser serê min sekiniyê û ji min re ronî dayê ji bo ez karibim helbesta xwe ez bixwînim û ez Çî çirayî çî ya ya mûm e? Bi Xwedê mûm e. Ê temam rewşa me. Mûm wilo hildayê ji bo ez karibim helbesta xwe bibînim û ez diyarî. Ê de fermo rihê min ez degelkî wilo Baş e. Fermo. Destpêkê de ji bo Şêxê Şehîda Meşûqê Xiznewî Gelek kesayetî hene em nikarin pisindariya wan bikin, lê ew bi xwe karin pisindariya xwe bikin, ew nayên jibîrkirin. Ez vê helbesta hanê diyarî te dikim û diyarî hemû xortên Amûdê yê ku penaver bûne û yê ku ji dervî welat in. Halana dil. Roj diçû ava, tariyê perdeya xwe ya reş berdida ser riwê gerdûnê. Gund û bajar diketine xew, heyvê şerm dikir, pişta xwe dida te û xatir nedixwest û diçû. Stêr direviyan, dilê evîndarên te xemgîn dikir û ew jî diçû. Amûdê, keleha êş û xeman, tu bi tenê şiyar dima, li ser maseya derdên xwe, te şîva evîndarên xwe. Lehengên xwe, canfîdayên xwe amade dikir û digel barçemokan te guliyên helbesta xwe yî westiyayî dihûnand. Landika êşên te, evîndarên te, giyanên sûtandî, lehengên te li asîmanan firiştan dihejand, pêre dikirin sema û di bin çengê xwe da bin ax kirin. Amûdê, birçiyê helbestê me, bêriya zivistanên te yî bi şînî dikim û fîxanên bi axîn li kolanên te, cadeyên te yî jibîrkirî, tenûra nanê te yî germ sar bûyî, destanên dînên te yî baqil. Hawar digot, Xwedê nehêle. Wê ji kê re bihêle, ji kê re nehêle. Şêxê Doda li Gola Enter mirîdên xwe dicivandin, li erbanê didan, şermola dihejandin, çîrokên bin axkirî vedijandin, ji xew şiyar dibûn, çîrokên çîrok ji hev re digotin. Mindalên ku zû ji himbêza dayika xwe koçber bûn, bi refên çûkan re, bi firiştan re dojeh dixemilandin. Qedera min bi a te ve girêdayî ye, qedereke nepen. Dara jiyanê ji mêj ve pela te hilweşandiye. Rewşa te awarte ye dayika min evîna min. Ta kengî di payîzî de, di bin pelên hilweşiyayî de bêdengiya xwe veşêre. Li ser şêlakê her dem navê te dinivîsînim, lê pêlên derya hiltîne, kerwanê omîdê te li pişt xwe dihêle. Gerdelûlê giyanên te dilerizand, tu germî sar nabî. Hevîrên xwe li tenûra te dixistin, te dipêça li şoreşgêran belav dikir. Şoreşa hebûnê bi te berdewam dibû. Şehrezad dilpakiya te bû. Toş welatparêziya te bû. Herfandina keleha zordariyê awirek ji awirên tolê bû. Ax, ax Amûdê nema dikarim li hêviya wê rojê bimînim, ez ê bimirim, giyanê min bi axa te şa bibe. Min pir ji te hez kir, Amûdê, dayika min, evîna min. Gelekî spas Ebselam. Spas mamoste. Silava li xorta bik û inşallah nêzîk me hevdû bibînin rihê. İnşallah. De baş Dara te şa bibin inşallah. De baş qurban. Zor spas. Şev xweş Ebselam xoce ji Amûdê. Sudan îca Sudan na hengî te got Sudanê Sudanê ez jî min got Sudan Enwer şev baş. Alo merheba mamostê me. Wey ser çavê min Enwer Mistefa ji Sudanê. Çawa yî apê min mamoste? Wey sax bi rihê min. Li wan dera çi dikî ya? Walla ez îva ez îva bernama te me gelek îva berbe ez her rû didime ser va tiqine ronayî heta îva bernama te me. Wey sax bi Rebbî sax bi sax bi sax bi. Ez ez şehîdê Kurdistanê her çar parçeyê Kurdistanê dişînim sawabekê ji şehîdê Kurdan re. Û ji şêxê Kurdan Şêx Mehsûq Xeznawî. Belê. Ez kê şerekî çûçikî ji te re bêjim. Fermo rihêm. Havîn pahîz dixwazê û pahîz zivistan dixwazê û zivistan buhar dixwazê wilo ez te dixwazim Kurdistan. Wek roja bîrya rokê dikê, wek şeva bîra heyvê dikê, wek stêra bîra ezman dikê, wilo ez bîra te dikim Kurdistan. Wek dayik hej zarok dikê, wek masî hej avê dikê, wek memo hej zînê dikê, wilo ez te hez dikim Kurdistan. Keyfa keyfa erdê ji qela ra tê, keyfa nirçîvana ji nirçîva ra tê, keyfa mastê ji qedeha ra tê, wilo keyfa min ji te ra tê Kurdistan. Ez ji te re dibêjim tema bi keder da dişt hene li vê wê derê, yek rastî ye û yek jî xwazî ye. Bi rastî ez ji te hez dikim, belê bi rastî ez ji te hez dikim Kurdistana min. Belê. Wey gelekî spas ser serê min ser çavê min. Gelekî spas dest xweş deng xweş. Her çar parçeyê Kurdistanê û ji we re dişînim. Wey sax bi. Û ez ji kobaniya xwe rengî re jî dişînim. Wey sax bi sax bi gelekî spas ji bo beşdarbûnê ez pir kêfxweş bûm ser çavê min wer. Belê belê. Min ne min nepirsî Enwer ji ku bû min ji bîra kir. Go ez ji ku bûm yan ez banim ji Kobaniyê bûne. Go silavê xwe ji ku ji Kobanê re şand demek ji Kobanê. Tamam belê belê belê. Şev baş Necla. Elo şev baş. Şev baş hene. Serçava kerem bik deng tê? Merheba merheba Elsa. Merheba serçavê min. Çawa ye? Wey sax bi Rebbî. Halê te ye? Wey spas. Xwedê ez dixwazim minaseba Şêx Maşûq bîr bînim. Belê. Û yanî dixwazim şerekî te bêjim. Fermo. Bas bi erebî ye. Tişt nabe. Hema ne dirêj ne dirêj bi nexeme. Çê dibe ya? E çê dibi ji bo xatirê Şêx Maşûq hemû tişt çê dibi îşev. Fermo. Kerem bik. شيخ الشهداء نمت قرير عيني كنت بحبك لوطن الشمس أمين عشق كردستان كان لقلبك المحبة فاح من جسدك المعذب أبق الياسمين ما أقول لمن أهدى عمره لشعبه المسكين شجاع رغم العذاب وأيام السجن الضنين قاوم بعشقه الكبير الظلم وكتم الأنين بكيت على رحيل البدر حتى تمزق الوتين حتى تمزق الوتين اسمك خالد ومسك ورنين ارتاح في مرقدك فنحن اليوم لا نستكين يا أسطورة وملحمة ستكتب على أبراج الأبراج والجبين معشوق قيما بأمه كردستان وموضح وموضح حقيقة الدين سأكون من المحظورين لو سلكت درب الأوفياء والعاشقين وخلاص. Belê. Necla gelekî spas. Necla dengê em tê te? Dengê em tê te? Ji ber telefona te jî qut dibe û îca şi'r jî xweşik nayê fêhmkirin ana yanî ez nav. Belê tê bes wilo di nav re di nav re baş bû lê di nav re piçkî bilind dibû da diket telefon ji ber wê. Tişt nabe elmûm de destê te sax be û gelekî spas û ez pir kêfxweş bûm wekîlê silava tu li Hisiça dimînî? Sax bi Rebî sax sax be wekîlê silava ser çavê min. Kawa şev baş Kawa. Şev baş, êvar baş mamoste. Wey ser çavê min. Em ê helbestekê ji te re bêjin. Ka kerem bik ma tê ji min re bêj tê ji xelkê re bêje ma. Ê ma di xalê me ye lê ji te re bêjin ewil dûra xelkê. Ê baş e rihê min. Tu li kû de yî ana? Ez li Libnanê me. Ser çavê min kerem bik. Çavê te nêj. De bêje dîrok. De bêje dîrok çend zarokên çavreş girê we şewitîn. Çend xortên bedew li binê zindana we sincirîn de bêje dîrok ji zilma lêdana we ji zilma lêdana we gelek hatin kuştin û li kolana hatin avêtin û di şevên reş û tarî de gelek hatin veşartin û kesî ew nedîtin. De bêje dîrok. Gelek can hatin gulebarandin û ramanê wan li ezmanan sekinîn. Û vê dawiyê, û vê dawiyê seydayê min dîl kirin û bajar bajar gerandin û bajarê bêbexta ew bin ax kirin. Dîrok. Û di şeva Newrozê de sê stêrk li ezmanan vemirîn û rijiyan. Nebêje dîrok heye mavên mirova, nebêje heye edalet li cem însan, nebêje dîrok Qamişlo ji qîzanî xistin ew bi xwînê şûsin, dîrok gul û kulîlkê li dora Qamişlo çilmisîn westiyan û giriyan. Û îro jî û îro jî li Waş û Kanî û li Efrîn êrîşî te dikin keftar û wawîk. Ez ê herim ez ê herim serê gira binalim nala gura nalîna weşê dil tê şikevrê bi qul tê. Zarên roz û çiya zarên Mizobotamya. Çîroka çîroka hebûnê nas bikin û çîroka mirova nas bikin. Pêlên deryayê mirinê ranawestin. Pêlên deryayê mirinê ranawestin ê bi rûmet di meşa azadiyê û berxwedaniyê berdewam bike. Ê bi rûmet di meşa azadiyê û berxwedaniyê berdewam bike. Belê belê gelekî spas kawa qurban. Gelekî spas gelekî. Saet xweş. Wey tu sax bi Rabbî. Belê. Ka tiştekî wisa kurt kurt hema di ber wilo guhdarî bikin. Dem çikûs. Belê. Çi ji te re bêjim, ta şewata xwe veysînim. Ey bêojdan! Ez tim li ber siwa bayê te keniyam û te kenê min di nava lêvê min de bi girî razand. Lehiyê kederan ji bejna serşoriyê bi ser min de ajotin. Bi zarokatî te ez bi qumatkê serşoriyê pêçam, ji hingî ve çavê min morana mirinê dipîvin. Ez bûme tirsonek li ber pêlên te, xir û cirên te mejiyê min bi tariyê de ajotin. Li hey te hola semawendan te ez kirime pirtûka şînzariyê û min li ser gora ahengan dixwînin. Pelê min hemî helbestên birînê kederan a. Tu bûyî pênûsa helbestê min, bêyî te helbestê min dikevin rawistaneke bêdawî. Bêyî girê te Ez jî nema karim bijîm, te ez fêrî sirûda şewata kirim. Xwîna min agir jê dibare, hişê min di nava dûmana teqandinê kambax de dinive. De tu baskan li xwe xe ezmanê min şebika û ez ê pêlên kêferatê de hişê xwe gez kim. Bê ma em ê bi hev re bigihîjin kîjan qûnaxê? Ey xiniz! Te rê û şivîl nehiştin di navbera min û xwe de. Te ez ji gelek xewnên biharî hilçinandim û xewn sar derbas bûn. Te dîmenên gelek rojên bi hilm û bîn xembar kirin. Li gerdûna ahengan diyar nekirin. Te kirin toz û li ber bablîzoka xwe birin. Dema gerdûn dikeve bêdengiyê, tu dixwazî mijûliya xwe bi min re bikî. Lê çavên min li mehrebaniya tîrêjên rojê ne. Bi çavpîvonkên şevên tarî tu destê xwe dirêjî min dikî. Tiliyên te serê kerekorên demê ne. Jehra Pêxember Silêman ji wan difore. Ez û te di ronahiyê de nikarin li hev binêrin. Wekî hesin û cin ji hev direvin. Diyar e ez di ferhenga te de gunekar û xav im yan gunekar tu yî. Tu gunehê xwe bi canê min dadiweşînî. Çima? Hîn destpêk bû. Û te bê landik qeder razand û xilmaş kir. Bi 40 temenê sertewandî li ber xwe ser çok kir. Û niha ez di axînan de hacîlokê rêyên tozê me, di nalînan de ez serşorê demê me. Çima de bêje çima. Gelekî spas, gelekî spas. Kamîran Zaxoyî şev baş. Yanî başî bira. Wey tu sax bî, halê we çi yî, hûn baş in? Sax bira bî, em spasiya te û mêvanê te dikin. Wey sax birhim. Gelekî. Wellahî me bîrî a kiribî me dixwest em gelo bi axiftinekî bikin. Wey tu sax bi Kamîran. Gelekî spas. Ser ser va hevalê me YPK'ê em dixwazin em biaxivin heger acizî nebêne. Tê çi şe'rekê çi yî tê ji ber bixwîne? Tê şe'r nîne bes me got min silava bi warê kir me ji ve dengê wan negiriya telefonê wan nedihatine guhê me. Belê belê. Dengê wan nedikir. Ser sera ser Û hevalê birayê me yek yê YPK'ê ew jî birîndar bûye wê rojê xedare lingê xwe de me dixwest em silava ji wan re rêkin. Ser çavê me. Ser û çav neyşin înşallah Rabbî û em serkeftiyê ji we re dixwazin Wey her sax bî sax bî wekîlê silava silavê me li Zaxoyê bû. Silav bi Rabbî xwe serazî bê. Em dixwazin silava ji Xêredîn bire rêkin û ji Yasê re û ji Zekî re ez dibêjim te ji Nîhad re her çar hevalê me ne YPK'ê ne hevalê Demhat e û çi jî dibêjim ser spas bo te û mêvanê te jî û Wey ser serê min. Dem namazan çi bêjim te Wey sax bi sax bi Kamîran. Gelekî spas. Her dem înşallah serkeftî bê û em xweşiyê de bin. Sax bî sax. Em her em her sebit gelo axiftinê bikin înşallah. Sax bi. Sax bi Rabbî bê. De baş e wekîlê silava ser çavê min şev xweş. Belê belê. Helbest li ber destê te man? Belê. Ji xwe bînerên hêja telefonê me wayî jimar xuya ne. Ne hewcî hema ez ji we re bêjim. Îca em ê hêdî hêdî wisa di ber hem telefonê xwe jî werbigirin. Belê. Hem jî mêldengê te guhdarî bikin lê carê belkî ez carê tu serê xwe bilind nakim ne tu li min dinere ne tiştek hema tu min ji bîr dikî û tu diçe. Na ez te ji bîr nakim lê wextê ku ez li te binerim Çavê min hewqasî nivîsandinê nabînin. Çavê min 49 sala kevin bûna. Yanî tu karê bêjê çend salek mane ez ê hew karibim pê bibînim. Ji lewma ez berê xwe didim kaxezê. Bi her hal eger di wê navberê de Belê. telefonek hat ji bo giz wan li ser em bêjin wan dereng nexînim. Belê. Û bi taybetî jî eger ji welat bin tu zanî rewşa wan jî wê ne gelekî baş bi ji alî hem aborî jî belkî di nav re Ez te agahdar bikim yanî ku vay telefonek me heye pişt me bi dewam bikin. Lê nas bik bê tu gîha ku? Baş e. Belê fermo. Fermo xweş. Axa Cifilî, welatê ji navê xwe reviyayî û di xwîna xwe de gevizî. Dayika bê dev û ziman. Îro dema bersivê ya. Çima tu bersiva demê nadî? Bi ahînên hezarê salan çavê demê hişyar bike. Deng vedana qîrîna tevkujiyan di guhê demê de veda. Her kes êş û azarên xwe di guhê demê de rêz dikin. Ma ne bi hezaran semawendvanê te di tixûbê çavê rojê de sema kirin û bûn gorî di gera semayê de. De bêje dayê bêje. Bêje ji ziman û kelepûrê xwe. Awaza zimanê xwe ji ayeta kuştinê derîna. Dixwazin zimanê te di devê te de bikujin û bi xelekê bizdiyayî bi hev girêdin. Ma tu nizanî hetanî îro zimanê te di koda tembûra şingalî de semayê dike û ber bi te ve dinehwirîna. Belê. De bêja dayê bêja ev 1400 sal bi toz bi toz û tirada êrîşan çavê te kil kirin. Keskê mirinê kirin xêlî û bi ser serê te da kirin. Tu kirin bûka taristanê û çîrokê welatê rojê di bin xêliya te de veşartin. Şûrên bêxwedê di sînorên te de çikizandin. Peyvên dilovaniya Xwedê ji kalanên şûr deranîn û bi qîrînên fermanan du dorpêç kirin. De bêja dayê bêja. Ma tê kengî keziyê dîrokê bi ser milê xwe de berdî û lehengên xwe di dîrokê de şiyar bikî. Yên wekî Mîr Ce'ferê Dasinî ku ji Mûsilê heta Ezerbêcanê. Rê li ber pêçkên te gezik dikir û xwe avête himbêza navê te. De bêja, dayê bêja, ma tê kengî berê hemî seneman bide rojhilat, ta hemî senem bişkêhin pîroziya te û giyanê xwe bi ronahiya te bihûnin, ser çokî çarşembê xwînê bibin û di qermîçonkê xeftanê te de semayê bikin. Dayê, ma tu nizanî ji hovîtiya êrîşan em tev de ji himbêza dîrokê ketin. Em bûn peyvek nepîvayî di ferhenga dîrokê de. Em bûn xwediyê dîroka reş. Tu û dîrok ji destê me çûn. Me xwe bi dîroka ezmanan ve girê da, kevn û nû tev li ber me winda bû. Dayê raba şiyar bibe, rêya xwe ji ser keskiya goristanan bide alî. Berê xwe bide roniya rojhilat û careke din hemî rûbaran di şop û şivîlê wan de bide ajotin. Me û dîrokê jî bi xwe re şiyar bike ta em ji serşoriya qerqefê mirinê rizgar bibin û bêje de rabin ser xwe. Gelê ku landika zarokatiya xwe şikandî û dîrok ber bi tariyê ve ajotîn, rabin, li xwe mikur werin, rabin, derabin. Belê. Belê xweş. Dest xweş. Gelekî gelekî spas ya. Ev kînga hatiye nivîsandin? Sal. Ev di salên berî 2012 de hatiye nivîsandin. Lê heta min derêxist hinkî teqrîben salek derbas bû. Ew jî li çapxanek piçûk ji ber îmkanê madî me bi xwe çêkir. Behs kir. Belê. Û min ê çi gotiba zaroktiya te li ku bû? Zarokatiya xwe ez ji gundê Tilxatûn girêdayî navçeya Tirbespiyê herêma Qamişlo Rojavayê Kurdistan ez hatima dinyayê. Min zaroka gundê Tilxatûn. Min li wê dirê zarokatiya xwe derbas kiriya. Heta salê 1989 89 de ez koçberî Ewropa bûm. 89. Di 1989 koçberî Ewropa bûm. Ji hingî ve heta niha ez li Almanya dijîm. Û helbest çawa dest pê bû? Helbest, wextê ku mirov behsa helbestê dike, helbest jî bandora tiştnî dê berî helbestê. Yek deqe tenê em ê bersiva Rûken bidin. Rûken şev baş. Şev baş hevalê Ehmed, çawa yî baş î? Wey ser çava gelekî bi xêr. Xêrhatbûna mêvanê te jî dikim. Gelekî spas. Ji bo xwe şehîdê şehîda Xwedinawî. Spas. Em tevî şehîda bê tênin bejna xwe li ber wan tewînin. Spas. Ez dixwazim şerekî wilo biçûk ser şehîda bêjim. Fermo. Gula Gulek sora bi xwîna min e. Gulek sora bi xwîna min e azadî li welat daxwaziya min e. Xweşke xweşke silava çavê min e tu bûyî bûka rojava Kurdistana min e. Birayê Birayê Şêx Maşûqê Xuznewî çavê min e, bitûn şehîdê Kurdistan dilê min e. Qamişlo, Qamişlo rengîn e, ji vir heta welat ez te hez dikim, ez te hez dikim Rojava, Serêkanî, Efrîn heta Dêrîk Silav û birêz, silav û birêz ji we re tewînim bînin xweşiyê şev baş. Wey ser çavê me gelekî bi xêr şev xweş ser çava. Belê. Em vegerin pirsa xwe. Mesela helbestê berî helbestê bandora zimanê kurdî li min bê. Di zarokatiya min de di salê 1972 heta 73 wan heta şoreşa Biheştî Mela Mistefa têk çû. Yanî hêj hingî jî ez piçûk 75. Di wê demê de di wê dema serdema dezgeya çendemî qiyada mueqed jê re digotin. Bavê me kadirik ji êwan bû li gund. Gelek caran Civîn û Newroz pîroz dikirin di mala me de her bi dizî bû. Civînê wan bi dizî bûn. Axiftinê wan bi dizî bûn, pîrozkirina Newrozê bi dizî bû. Ji zarokatiya xwe de ez bi xwe hesiyam hestekî me wilo pê ew bandor li min bû ku zorek li ser me heye, li ser zimanê me heye. Wê bandorê hişt ku ez hiş zimanê kurdî bikim, zimanê dayika xwe. Ew wê bandorê bêhtir hêla ku ez bêhtir bi eşq ber bi zimanê kurdî ve herim. Heta salê 1889 îmkan li welat hewqasî nebûn belavok û rojnameyê rojane bi zimanê kurdî pir kêm bûn. Lê di ser wilqasî re jî car carna wek dîwanê biheştî Cegerxwîn. Gotina xwe ji bîr nekim. Belê. Dilvîn şev baş. Dilvîn deng tê Dilvîn? A deng tê. De ka bêj ew cara din tu bû te helbest ji me re xwend. De ka tê tiştekî ji me re bêje. A. Dilvîn Şamê de kerem bi ka bêj. Koçber bûn, koçber bûn gundiyê min. Belê. Ew dost û cîranê min, hevalê dibistanê yên navendê Dîlanê. Penaber bûn li Ewropa hem li Tirka li Herêma Kurdistanê. Li sikaka wa digerim ji ji ber wa ez bi keder im. Ez hatim malê bi qîrîn û bi nalîn. Bavê min digot negirî Dilvîn, mala pîrê xweştir e ji ya mîr. Belê Dilvîn. Gelekî spas û gelekî gelekî spas. Nizan zê bêm çi lê gelekî spas û silava bik li wî bavê xwe yî xweşik û diya xwe yî xweşik ge ev kurmanca te wilo paqij derdikeve e. Gelekî spas şev xweş Şamê Dilvîn. Ez bêjim rehma Xwedê şêxê şehîda bê û. Wey tu sax bi wey tu sax bî tu sax bî wekîlê silava ser çavên Dilvîn. Belê. Belê em vegerin pirsa xwe. Di wê demê de biçûkaya min de hetanî salê 1885 û heta 989 jî ji bo şexsê min ew nivîsandina kurdî bi kêmayî diket destê min. Lê min carin carina wek dîwanê biheştî Cegerxwîn ji dost û hevalê wek te dianîn dixwendin. Demê heştî wir de hinek belavokên partiyên siyasî bi kurdî derdiketin gelek caran. Min û hîn bi wê hijêkirina zimanê kurdî min xwe fêr dikir. Hetanî ez hatim Elmanya. Li Elmanya îmkanê kurda bêhtir bûn. Li vê li Elmanya gelek kovar û Pirtûk û dîwanê helbesta zah bûn. Min li Almanya bêhtir bala xwe da zimanê kurdî û di sala 1991 ê de min helbesta ya pêşî nivîsand. Min hewl da ku ez bibim him xwendevanê helbestê û him jî di pey re bibim helbestvanek li gor îmkanê xwe. Helbesta min î pêşî di sala 1991 ê de min ew helbest danî bi rengekî klasîk ew jî li ser gund min danîbû wek rengekî evînî. Bêrîkirin û. Bê pesindan bêhtir çend gotin ji ê wê hê jî li ber desta hene. Di ser. Li Almanya hat nivîsandin. Belê li Almanya hat nivîsandin 26 heyva çara 1991 hên ew. Helbesta pêşîn bû. Ya pêşî bû. Min li ser hijêkirina gund danîbû. Min bi rengê jinikek qîz ya Keçik yan mêbûn min kirî ya wî warî belê. Belê belê û em bêjin belavkirin kovar rojname yanî wilo. Me nivîsin. Kêfa te wilo xuya yî gelkî jêr nayê meselê min belê tê û. Kêfa min tê lê Ez di nava xwe de hîn weke gotibêjê hîn nestewha me ji bo tam mîdya dinyayî. Heger ez belkî ji kesna re yanî ez baş im lê ez di nava xwe de xwe bînim hîn ez tam nestewha me. Di ser ez hewl didim ku ez. bibim nivîskarek di belavokan de jî. Lê min çend belavokê kurdî de yan jî ê ola êzidiyan de min nivîsandinê û di koşeya pêkenokan de hinek helbest min nivîsandin. Di çend nivîs min şandin peyama kurd hebû. Di koşeya pêkenokan de di wî warî de min çend nivîs nivîsandin. Li gor îmkanê xwe wextê ku ez karibim ez hewl didim ku di belavokan de jî binivîsim. Û zî wer meselan bêjin fêrbûn, nivîsandin û xwendin û rastnivîsîn û em bêjin rêziman û ew çawa merov çareser dike? Yanî di wan gavên destpêkê de Di wan gava de bi heta niha jî ez astengiyê rastnivîsê dikişînim. Ji ber ku me ne bi rêya dibistanê xwe fêrî nivîsandin û xwendinê kiriye. Rewşa me Kurda bi tevayî wekî heva. Lê li vê li Ewropa niha dibistanê zimanê Kurdî derketina. Hinekî rewş hatiye guhertinê. Lê dema ku min xwe fêr kirî bê mamoste, bê arîkarî heme tîp bi tîp heta ku min birin ber hev û min xwe fêr kir û Min karîbû nivîsandinê deynim. Yanî bê dibistan min xwe fêr kiriya, hemû jî bi hewldana xwe ya kesayetî, şexsî. Deqe û nîvek mama. Belê. Îca di wê deqe û nîvê de em ê çi bikin ez nizanim. Ez karim heker îmkan hebe helbesta dawî bêjim. Bes divê yanî di deqe û nîv divê pir kurt be. Ez ê go. Dem nema ez ê li ku derê te got ez ê li wir bisekinim. De baş e. Baş e. Yan ka em xatirê xwe bixwazin. Belê. Û xelas bû ji xwe yê bi helbestê xelas. Kengî xelas bû em ê hingî ew bin. Baş e. Bînerên hêja me xatirkî din ji we bixwazin. Hetanî bernameyek din. Ji xwe bi rastî jî îşev ez nizanim ez ê çi bibêjim ji ber hetanî ji min tê ez ez xwe radigirim ji bo yî ku ez yanî ez dikim û nakim wisa Di mesela salvegera Şêx Meşûx de bi rastî gotin têrê nakênê û ez tirsim gotinên ku têrê bikênê jî ez bibêjim ez ê nikaribim xwe bigirim. Lê dîsa jî wê di dilê me de bimîne, di rihê me de bimîne, di hestên me de, di peyvên me de. Hetanî ku em hebin wê bi me re be û piştre jî di nav rêzên dîrokê de û rêzên ronak yên hişê vê neteweyê de. Bi xatirê we bi navê xwe û bi navê Zîwer Osman helbestvanê Kurd hetanî bernameyek din ji bernameyên Şeva Hicranê fermo em ê bi dengê te bi dawî bikin. Ez jî xwazim bi xatirê xwe bixwazim. Ji bo temaşevanê hêja ez zor zor spasiya we dikim û spasiya xwe carek de ji xebatkarên Ronahî Têfahû re dibêjim û hêvîdar im Ronahî Têfahû bibe roniyek û tîrêjên xwe bide ser wan pirsgirêkên Kurda ê gund di koşeyên tarî de mane asê. Belê. Yaw ez ê çi bêjim? Belê. Te bi silava xwe te wext jî min jî ji xwe hinekî me çend lê em ê xatirê xwe îca me bi ra bixwazin. Baş e, çêbû. Şeir jî nema gelekî spas. Ji bo te jî. Spas û bi xatirê we ya şev xweş. Bimînin di xweşiyê de zor zor spas. Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, Bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn, min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato.